Her wisa Xwedê Teala dibêjin wellezîne yermûne el-muhsanati thumma lem ye'tû bi erba'ati şuhada'a feclidûhum themanîne celdeh ve la teqbelû lehum şehadeten ebeda ve ulaike humul fasiqûn illellezîne tâbû min ba'di zâlike ve aslahû fe innallâhe gafûrun rahîm. Xwedê Teala dibêjin ev bêjin filan jinkê jinkeka dehmen paqij e. Heş xirabiyê naket, mirova Xwedê ye. Bêjne filan kî filan jinkê xirabiyê kirî haşa vel iyadu billah. Û ev xosanî ne. Xwe Teala çi gotî? Gotî hey heker çar şahida neynin. Heke ne bibine çar şahid. Et wextî de, et cihî de. Haşa heta şêwazê kakanê çawa xirabî kiriye. Xwedê Teala gotî 80 ceza lê bidin. Şexsek hat gotî filan kesî xirabiya kirî. Ka şahidê te? Wala filane filane filane. Me sê kes ev tiştayê dîtî. Hakim di gazîketê êkê ke di gazîkê kar e. Kî cih bû? El kî dê ev tiştatiye kirin? Haşa heta şêwazê xirabî dê dibêjtê. Heker şahidaya her çara êkê tinê jî, şahida ya êkê tinê jî ştiya her sêkê dî nebît, her çar dê ne celdedan dê 80 celdarê dan. 80 celda. Ev îslametiya gotî bo çi tiştî? Bi parastina namîsê. Bi parastina namîsê. Eger ev hosana bîtin, hema her ro êkî mesela edaweta digelî kê, hema dê dibêjit filan kesî xirabiya kirî. Ya jî şexsek mesela hez ket mesela dergehê mala filan kesî biqutîtin, kiçayê bi kurê xwe bixwazî mesela û nedaye. Demek dê çi diket? Haşa dê tuhmekî bidî venîtin. Îslametiya Afrika qed'a kirî. Ev şeqe meqbûl nîne ebeden. Heşe ceza lêden û şa daye wana te qebîl kirin. Û ev fasiq in jî. Haşa vel iyadu billah. Îla ev cekek tewbe biketin û piştî tewbê jî çi biketin? Islahê biketin. El meclisekê de behs kirî, du meclis li careka dî behsî wî şexsî başî bikete ve bêjtin ya ez ê xelet bûm hînkê min miş qesta we got bûye. Hînkê xwe tare digot ne tu xefrîn tu di rehmê bibete. Tuhma mirov bi silmanekê haşa bi xirabiyê ji guneh gelek mezin e. Sum'eta wî çavtixekî de mirov bînte xwarê. Şexsiyeta wî û namîsa wî çavtixekî de bînte xwarê. Ev na biçîke xişk û birayê Silman. Na biçîke. Ji ber hindê mirovê bi Silman vî tişarî babetê henê bîden.